Mûsa Bestrawî ye çalakvan ji bajarê Kobanê li gel min e. Kak Mûsa dem baş. Dem baş te re û temaşevanên hêja re. Belê Kak Mûsa rewşa Kobanê îro çawa bû ji aliyê şer û pevçûnan de? Rewşa bajarê Kobanê bi xwe î aniha di vê demê de gelek aram e. Hema ji saetê sibê de şer û pevçûn ne di navbera her du aliyan de qewimiyan. Hema dirêj nekir, saetekê du saeta dirêj kir û sekîne. Ew şerê hanî îro bi taybet navbera her du aliyan de. Belê. Ew şerê topbarankirinê bû. Rêxistina DAIŞ'ê bi xwe gelek topên hawan avîtine hember bajarê Kobanê, yek ji wan rojavayî Kobanê ket li henda Kaniya Murşidê, di pişt wana li rojavayî rê jî ketin ew bi xwe rê asayîşa kevn bû ew li wê derê ketin. Belê. Kak Mûsa, tê têbînîkirin ku şêweyê şer di navbera şervanên Kurd de û DAIŞ'ê de hatiye guhertin. Yanî zêde bûwe topên hawin davêjine ev ji dûr ji dûr ve derbeyan li hev dixin. Şer bûwe yê kolanan. Ewe rast e? Ew bi xwe şer yanî gelek roj bûn va demê talê de bi xwe hêzên kurdî li halî başûrê bajarê Kobanê û li halî rojhilat bi taybet gelek em dikarin yanî bi xwe şer şerê kolanan e gelek ziqaq yanî gelek şar bi dest xwe xistin pêş de çûn anha berî demekê ez axiriya hundirî bajarê Kobanê re ew li halî Rojhilatê Kobanê darin digihne orta taxa pîşesaziyê, ew nikan gelekî pêş de herin ji ber ku qenatên rêxistina DAIŞ'ê li wê derkê li nêzikî kaniya Kurdan hene û bi xwe li hêla başûrê Kobanê darin yanî medxela bajarê Kobanê li wê derkê nikarin pêş de herin ji ber ku qenatên wan li mefreqa gundê Termik a ser riya Helebê hene li wê derkê mizgefta Şamliyan heye ew qenatên wan li wê derkê de hene ew nikan pêş de herin. Lê ema yanî ê hane êrîş dikin ew hêzê kurdî ne, hêzê kurdî di êrîşkirinê de ne. Ji xwe rêxistina DAIŞ'ê ew yanî şerê hanî dike bes topbaran dike ew cihên ku hêzên kurdî lê hene. Hêzên kurdî pêşketinan bi dest xwe ve tînin yan na? Pêşketina tînin bi xwe li halî niha ew li başûrê Kobanê, li başûrê Rojhilat ew ya hebû diçû gundê Termik ne ji xeyrî wa rê hane darê Termik ser ya Helebê. Ew rê ew niha darin li wê derkê heta dikevine dervayî Kobanê li wê derkê baxçê fistiqan hê darin digihêne wê derkê hewzekî ave li wê derê hebûyê û tîpîrê ew li wê derkê digihêne wê derê. Yanî gelek pêşketin heye ew pêş de darin û bi xwe yanî ji min re gotin ino piştê hanîn yanî em nikarin pêş kevin ji ber ku qenasên wana hene. Demê sal lê de xuya bû yanî pir pêş de çûn hêzên Kurd. Belê, belê kak Mûsa ez werim ser rewşa penaberan yan jî xelkê li ser sinorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê. Çi agahî li gel te hene? Kak Mûsa. Mûsa Besrawî. Mûsa, Kak Mûsa, rewşa xelkê yên li ser sînor a Sêman e, çi agahî li gel te hene li ser wan? Kak Mûsa, Mûsa Besrawî. Kak Mûsa dengê min digihête, rewşa xelkê li ser sînor çawa ye? Alo. Belê, belê Kak Mûsa fermo. Belê hêla me zehmetî ketiye têde di telîfonê de. Gelek spas Kak Mûsa Besrawî.